Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn. 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma dîsa me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Roj me ku êvar baş îro ji dersa me dersa psîkolojiyê ye mamoste Doktor Abdurrahman Reşo mêvanê me ye. We li dersa wî ya din ji bo kesên ku amade bûn dê bê bîra wan bingehê ilmê psîkolojiyê û bi taybetî jî çawa mirov nêzîkî civakê dibe li ser wê pêşkêşiyek kiribû. Îroj ew ê mînakekê bide me, mînaka qurbaniyên DAIŞ'ê. Wê weke qada lêkolînê bi kar bîne. Ew ê bi xwe ji we re behs bike ji xwe em bi hev re ser projeyekê xebitîbûn û wî di wê derê de gelek çavdêrî kirin û ji wan çavdêriyên xwe lêkolînek da. Ez bawer im cara pêşîn e ew ê li vê derê pêşkêş bike wê lêkolînê. Mamoste tu bi xêr hatî. Ez te jî weke hevrêvebir diyar bikim ji bo ku tu karibî eger tiştêk te hebin tu bikarî parve bikî deqeyekê. Ah belê. Away çêbû. Îja tu bi xêr hat keko. Çawa yî baş î? Spas memnûn. Gelekî baş. Sax bin. Hûn çawa ne çi halê we? Gelek spas saya te dixwazim. Kerem bike dersiya te ye mamoste fermo. Bajareke dî spas ez nizanim te çi got berê wê na. Niza te çawa pêşkêş kir ez ne hazir bûm. Ez hatim midî te yê dest pê kir. Spas dikim careke dî ku hûn vê derfetê didin min bi rastî ku ez zimanê xwe yê dê weke gotî pisporiya xwe bidim diyarkirin ji hevala re ji dosta re ji miletê xwe re. Niza te bi dawet çi got yanî bi rastî? Lê min dixwest ez ji xwe te dî cara bû derbas bû em nizanim kî hazir bûne ne. Lê me pişkî ser psîkolojiyê yanî me derûnnasî me bi rengekî wilo giştî berfereh me da naskirin çi ye û eslê wê çi ye û ji ku ve hatiye û çend weke gotî qutabxanê xwe hene yan medresê xwe dibistanê xwe hene. Bi çi warî ye, nexweşiya derûnî çi ye, çima ne bi yanî derûnnasî ne bes bi nexweşiyê tenê ve girêdayî ye, gelek warên din ve girêdayî ye, bi bi dibistanê ve girêdayî ye, bi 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 çaksaziyê ve girêdayî ye, bi herbê ve, bi leşkeriyê ve girêdayî ye, bi yanî îro psîkolojî bi hemû mirov li ku peyda dibê psîkolojî jî peyda dibê yan jî derûnnasî jî peyda dibê û derûnnas karin xebatekê yan karekî bikin ji bo pêşketina ji bo pêşketina kar, ji bo başkirina perwerdê, ji bo yanî hemû wara de hate naskirin. Lê îşev min dixwest bi rastî berî ez herme nemûne yan jî wek ku ew karê me bi Kurdê Êzîdî re kirî min dixwest ez pisporiya xwe bo bidime naskirin yanî hema her wê pê ve girêdayî ye ji ber ku min xwest ez weke du parça çêkim îşev em piçkî ser vê babetê deng bikin pisporiya weke gotî psîkolojiya qurbanî yan jî derûnnasiya qurbanî çi ye çawa peyda bûwa ku ava bûwa çawa dest pê kiriye îro çi mijarê wê çi ne û bi rastî wextekî giring em ê bidine nexweşiyê bi xwe yan nîşanên nexweşiyê derûniyê girêdayî mirovê qurbanî ve yani yan yê bi qurban em bidine naskirin û vêce min digot heftiya werê em ê vêce nemûna êzîdî em ê bên ziman û em ê ser weke gotî bi kûrayî em ê deng bikin ji xwe te dît em bi hev re bûn te jî beşekî weke gotî yê civakî yê ziman te te bi serî dikir û min jî aliyê weke gotî psîkolojî min bi jî dikir. Ji bo vê yekê ez ê ez ê şaşa xwe yan ekrana xwe bore pextajî bikim hevbeş bikim pextajî Çawa çêbû? Hûn ekrana min dibînin? Belê belê ekran te xuya dibe mamoste. Gelekî baş e. Dengê te jî pir bi zelalî tê. Ez ê guhê min tê lê ez ê ber karê xwe yên nav malê jî bikim. Na qîma min nayê divê guhê te li min be. Na guhê min te kerem bike. Qîma min nayê. Nizanim eger tiştek hebê min bi dirêjayî belkî zû min ev mesele te ew kar yan jî psîkolojiya qurbanî min dixwest yan ya qurbaniyê min dixwest ez bêjim wê yanî têgihê wê çi ne dîroka wê çi ye ew avakirina wê ya teorî yanî belkî tişta zî şev bi ziman tênim belkî akademî bê gelkî lê bi rastî ji min ve giring e jî ku hûn zanibin yanî ev teorî çi ne û ji ku hatine klînîka wê ew klînîka muhim e yanî ji gotî beşê herî. Girêdayî bi pisporiya min ve ew klînîka wê yan jî psîkolojiya mirovê qurbanî yan jî klînîkiya psîkolojiya klînîkî yan jî derûnnasiya qurbaniyê û terapiya wê çawa ye yan jî çend babet nêwro dîsa hema her ez nakevime kûrayiyê de lê ez roke gotî xalê serekî ez ê bidime wan Ez dibîjim ew bi çi rengî bi çi awakî em cî têne. Bije ji vê yekê min dixwest pêşî bêjim wa qurban kî ye an ew mirovê dibê qurban kî ye yanî dûv dûv yasaya dûv destûra dûv qanûnên nîvdewletî dûv meselen ew komîsyona bilind ya mavên mirova yê netewên yekbûyî ew mirovê qurban hatiye naskirin kî ye yanî kî ye ew kesê em karin jêr bêjin qurban ew kesê tê qurban ew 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 mirov yan ew nas ew ew mirovê hinî zirarek hatiye ser wîna yan jî kesatiya wîna bi tenê jî yan bi komayî wek nimûna me digot em ê vê cara werê pê deng bikin mesela miletê Êzîdî bi komayî tûşî yan jî bi vê mişkila Daişê ve hate rêdan û wan Daiş êrîş berda ser wana bi navê bi kombûnê ne bi kesatiyê yanî ne mirovekî tenê lê ew mirovê dibê qurban çê dibê mirovekî tenê jî bê yanî meselen di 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 qezakê de di destdirêjîkê de di pevçûnekê de di herbekê de di leşkerîkê de jî ew mirovê zirar digihê de ew mirov çê ew navê wî na mirovekî qurbanî ye yanî an dibê qurbana tiştekî yan jî zerarekê deynê çê dibê yanî li du vê wek gihiştina Komîsyona Bilind ya Mafên Mirovan tê diyarkirin yanî çê dibê fîzîkî bê çê dibê yanî laşî bê çê dibê derûnî bê çê dibê moralkî bê çê dibê yanî serekî tê xuyakirin û ev mirovek an ev kesê hinê gelek mafî wîna tê newendakirin yê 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 yasaya yê civakê yê jêra weke gotî wekû mafin lê ji dest diçin û winda dibe yan jî têne tê diçin nema ew maf yan jî ew heqê wîna ji cî diçê û dihêlê kesatiya wîna gelekî an jî werê hejandin yan jî êşeke giran pê re çêdibe. Wexta mirov dîroka Kurdî jî digerê ser meseleta qurbaniyê yan jî ew kesên dibine qurban, bi rastî dîroka Kurdî Gelekî ev ev meseleta qurbaniyê yan jî wekû gotî me qurbanî me gelek danê de. Ez nabêjim meselen şehîd na ew yanî qurbanî tê naskirin yan jî ew kesê dibê qurban ew kesê di nêv meselen şera de nîne yan di nav yanî tişteke ji nişkê ve bi serê wî tê tişteke ti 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 gunehî wî tê de nîne yan jî ti behra wî di wê de di wê şerê de yan di wê qezayê de yan di wê qederê de tê de nebû yanî mişkile hate serê wî na çimkî yan jî çima kurd e yan jî çima êzîdî ye yan çima jin e yan çima zarok e yanî ji wê yekê ew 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 zirar tê ser wî na yan jî ew tahda hinî ew zirara hinî li ba vî mirovî tê naskirin û bi sebebê wê nabe. Cem min got wexta min dîroka Kurdî dinihêrin têr e yanî heger bi şoreşa bê, heger bi şera bê, heger bi bi te'da bê tu jî ye yanî tu ji tu ji jînosîda bigira ji Dêrsimê ji bi sedê cara yanî dibêjin 75 car 76 cara bi serê Êzîdiya hatiye ev şoreşê çêbûne yan jî li Akrê li yan jî ev qurbaniyê li Berzan yan jî ev şerê hinî mirovê Kurd nehiştiye bê zirar yan jî bê gotina qurbanî û ev qurbaniya hinî ev kesê dibê qurban zirarek digihê de ew zirara hinî jî çê dibê ji wî bi xwe re jî bê û çê dibê ji mirovê wî re jî bê ji hevalê wî re bê ji yanî kesên jê hez dikin jî ew qurbaniya hinê jî bi wî ve jî tê girêdan yanî em îro di vê pisporiyê de em dibê kesên dibina qurban çê dibê kesekî tûşî zererekê bibê serrast û çê dibê tûşî zererê bê bi rengekî ne ne serrast jî yanî. Indirekt ne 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 serrast wê yanî mirovek bê pismamek bê birakek bê xwehek bê ew te'da digihê wî ew jî tê naskirin îro kesê qurbanî bes qurbaniya wî ne wek qurbaniya mirovê bi esas yan jî bi serekî bûwe qurbanî. Vêce ji bo yekê qurbannasî yan jî wekû dibêjin vîktîmolojî bi rastî wekû wekû pisporîkê yan jî wekû wextan bidine bipîvin li ber beşên dî zanistî ne ji mêj de ye ku dest pê kirê bi rastî. Lê ew beş an jî ev beşê qurbannasî wekû nizanim min nav nizanim bi rastî ez dê negeriyama lê min got wekû em bê derûnnasî sûcnasî em ê vêna jî navê wêna bikina qurbannasî çimkî girêdayiye bi du parça ve wekû gotî vîktîmolojî em ê em vî esasê min çêkin lê ew beşê ew beşê zanistiye ê bi krîmînolojî ve girêdayî yan jî yê bi sûcdariyê ve girêdayî beşekî taybet a lê mirovê dibê qurban wî didê bi şilovekirin wî didê bi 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 xwendin dûv diçê dinihêrê ka ev kesê qurban çi çi divê pêdiviyê wî ne çi çi nîşaniyê wî ne çi pisporiya wî çi ye çima em mirovek dibe qurbanî çima mirovek nabe qurbanî yani wexta em qurbaniyê deng dikin em ne bes bi qurbaniya şerekî ve yan qurbaniya şoreşekê ve yan qurbaniya na çê dibe meselen destdirêjîkeke cinsî bê çê dibe zarokekî tûşî tadekê bibe zirareke gelekî mezin lê bibe çê dibe Mesela civaka Kurdî de hebe bijin kuştina jinê yan jî lêxistina jinê yan jî lêxistina nav malbatekê de yanî ew kesê te'de zerer digihê de ew ev yanî ev ev beşê hinê zanistî dixwaze herê binhêrê ka taybetmendiya wê çi ye ev kesên taban ev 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 weke gotî pênaskirina hiniya min dayî diyarkirin ew Robert Cario vîktîmologekî yan jî qurbannasekî Fransî ye ew ê aniye ziman ser meseleta ino mebesta wê çi ye mebesta vî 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 beşê zanistî yanî şilovekirina xwendina kûrayî ser mirovê dibê qurban çi taybetmendiya wî heye piştre ji bo em karibin destpêkê biparêzin nehêlin mirov bibine qurban yan jî kêm bikin û wekî dî jî em karibin dûv daxwazê wîna dûv xwestekê wîna em karibin tiştekî jê re çi ser awakî civakî bê ser kesatî bê civakî bê derûnî bê laşî bê em karibin jê re tiştekî peyda bikin ji wî re jî û ji kes û karê wî re jî yan ew kesê zerer gihayî wana bi sebebê vê babetê. Yan jî ev ev beşê zanistî bi rastî îro gelekî pêş jî ketiye. Yanî nemaye bes ew ew tade û zerera bes gihayî bi sebebê sebebê vê qederê yan sebebê vê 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 bûyera bi serê wî hatî yan vê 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 bûyera nexweş ava bi serê wî hatî nebûyîna tenê jî sekînî. Yanî meselen evro çi dibêjin forensic psychology an jî derûnasiya dadgehê ewna îro çi mirovê dikevê tevlî dadgehê de ewîna didê bixwendin. Yanî çi çi şahid bin, çi qazî bin, çi avoka bin, çi طبعا her du kesê serekî jî meseleta meseleta dadgehiyê de yanî ew mirovê sûcdar û ew mirovê qurban evana hemû ev kar tênî û egerê wîna û gelekî derûnasiyê yan jî vê qurbaniya derûnasiya qurbanî gelekî ev tişta bi kar anîne û pêşê xistiye û îro bûye wekû beşekî serbixwe. Lê gelo destpêkirina vî beşê berî bigihê yanî berî derûnasî yan jî psîkolojî bigihê de çi bû? Yanî bi çi awakî ji ber ku îro em nas dikin qurbannasî yan jî vîktîmolojî beşekî zanistiye girêdaye me got bi sûcdariyê ve yan sûcdarnasiyê ve yan jî krîmînolojî ve. Ew jî beşekî gelekî berfereha krîmînolojî. Yanî gelek. Beşên diyê zanistî pê ve têne girêdan. Çi babetê civakî bin yan jî çi yasayê civakî, yasayê navdewletî bin, yasayê dewletî bin, yasayê berfereh bin, yasayê civakî bin, psîkolojî bi xwe jî tevlî bûa ji ber ku berî em bigihine heta ku gotî destpêkirina wêna yan jî weko qurbannasî gelekî girêdayî ye bi beşên dî ve hemû bi hevdû ve tên girêdan ji bo zanibin ji bo çi mirovek sûcdarîkê dikî yan destdirêjayîkê dikî. Gelo ew mirovê hinê vêce psîkolojî bi rengekî berkûr kete nav de ji bo fêm bikî ew mirov çima mirovek sûcdarîkê dike êdî nake. Gelo çi derûna wî çi çi psîkolojiya wî heye dihêlê ev mirov tehdekê bigihînê mirovek dî û êdî nikarê wê tehdê bigihînê mirova. Yan jî çi ew taybetmendiya wî kesî çi ye? Gelekî pêşî hate girêdan bi nexweşiya derûnî ve. Yani vê meselen mirovê kuştinê bikê helbet wê tişteke wî ya ne durist hebe heta karê vê kuştinê bike. Yani yani şaşîtîke wî ya derûnî heye heta karê vê şaşîtiyê bike. Lê hêdî hêdî em gihiştin wekû bawerîkê di dîtineke berfereh de entegratîv wekû jê re dibêjin no em nikarin bes kuştinê yan jî zordariyê yan jî sûcdariyê girêdin bes nexweşiya derûnî ve. Belkî behrek tê de hebe lê ne hemû. Yani ne yani ez nikarim îro bêjim çi mirovê tadekê dike, çi mirovê kuştinekê dike, çi mirovê zerareke mezin, sûcdarîke mezin dike, biçûk û mezin yan jî kuştinekê dike, yan jî lêdanekê dike, mana xwe derûna wî na ne durist e. Yan şaşîtîkek derûna wî de heye na. Ne yani gelek gelek faktor yan jî gelek nîşan kom dibin ji bo xatirê mirov vê tiştê cî bênê. Ji vê yekê ev meseleta yanî qurbannasî wekû beşekî berfereh wexta dest pê kir li Amerîkayê dest pê kir dûv parçekî ji pirtûka Hans von Enting The Criminal and His Victim ew wekû wekû klasîfikasyonekê yan jî wekû çi dibêjin dabeşkirinekê ji mirovê qurbanî re çêkir. û di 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 weke gotî di di mirovê qurbaniyê bi navûnîşan çêkirin got ew di beş hene yan jî di di parçe hene yek miroveke heye dibê qurbanî yan jî sûcdar e yanî dûv dûv bûyerê dûv dûv rewşa giştî ew mirova karê carina bibê qurban û carina dibê sûcdar yan jî got ew mirovê ew jê dibêjin Ew mirovê qurban lê yê winda yê veşartî an qurbaniya veşartî. Ew jî bi gelek tişta ve hat girêdan bi emir ve bi regez ve yanî bi nêr û mê bi bi rewşa aborî ve hat girêdan bi rewşa tenduristî ve ya mirovatî hate girêdan ew ew her du beşên mezin çêkirin lê hema her tim bi wî mirovê qurbanî ve girêdayî bû ew ê ew ê bi sûcdariyê ve yan jî bi cerîmê ve girêdayî bi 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 krîmê ve girêdayî lê pişt yanî em nas dikin ew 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 dabeşkirina hinê bû wekû destpêkirina zanistî ji vî beşê ji vî beşê hinê re wekû hate naskirin vîktîmolojî. Lê me berî wê jî zanîbû Ku di sala 1947 de avokatekî romanî bi navê Benjamin Mendelssohn bi rastî ev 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 weke gotî ev gotina hinê anîbû ziman vîktîmolojî û bi rengekî berfereh jî lê nihêrtibû û anîbû ziman ser ew faktor yan ew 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 egerê dibin ku mirovek dibê qurban. Çi biyolojî bin, çi derûnî bin, çi civakî bin, yanî bi hemû awake, bi hemû renge Benjamin Mendelssohn ew di American Law Review belav kiribû ev artîkla hinê yan jî wekû gotî ev çi dibêjin ev yanî di vê belavoka hinê de ev artîkla hinê yan pêpera hinê belav kiribû. Gotar mamoste, gotar. Ev gotara hinê belav kiribû. û hata naskirin. Yanî ev ev destpêkirina hinê di di vî beşê zanistî de hat naskirin qurbannasiya yekem. Çimkî piştî wêna tiştên din hatin. Yan jî dever nêdî wekû hat naskirin qurbannasiya dudoyêm an jî qurbannasiya klînîkî wexta psîkolog tevlî bûn. Lê wexta em tên ser parçê dudoyê yanî destpêka sala 1970an da yan jî li wan nava li dûv li dûv karê ji bo jina bû ji bo ew herekata navdewletî cîhanî peyda bû ji bo mafê jina ji bo heqê jina lê wekî din jî ev vîktîmolog yan jî ev qurbannas li xwe mijûl bûn yanî gotin kesê dibê qurban ne bes ew kesê bi bi sûcdariyê ve yan bi cerîmê ve yan jî bi krîmê ve girêdaye. Çê dibê mirovên din jî hebin bibine qurbanî. Çê dibê qezake ku werê serê te tu li mala xwe rûniştî bê erd bihejî mala te bi ser serê te derkeve. Ê ma zerer gihata tu bûyî mirovekî qurbanî tu îro tu pêwîstî bi gelek tiştan. Tu pêwîstî bi gelek alîkariya, tu pêwîstî bi gelek piştgirtinê ji bo wê yekê Heta ew mirovê qurbanî ê bi egerê weke gotîn ne ne bi yanî ne bi kuştinê yan cerîmê ve girêdayî ew jî hatin naskirin. Lê bandoreke mezin ji ve meseleta femînîsta yan jî ji ev karê ji bo jina bû û bo jinên qurban gelekî bandora xwe li ser kir. Ji bo wê yekê jî dibêjin yanî mesela ev beşê yan jî ev qurbaniya duyem bêhtir bi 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 sosyolojî ve girêdaye yan jî bi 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 rengekî civakî ve girêdaye ji bo ku ne bes hema bes ew kesê dibê qurban ji ji bi sebebê kuştinekî yan bi sebebê cerîmekî. Wexta em çend navên wilo mezin bibin ji vê ji vê ji vê ji vê duyemê yan ji vê qurban ji vê qurbannasiya duyem weke Emilio Viano wekû Izzet Abdulfettah wekû Micheline Pariel taban Emilio Viano li Washington bû Izzet Abdulfettah li Kanadaya Micheline Bariel jî ew jî li Kanadaya evana kes nîn dengê wana heta di nav civata krîmînolojî, vîktîmolojî ya navdewletî yan jî ya cîhanî jî cihê wana xuya ye û karê wana kiriye gelekî di vî beşê zanistî de îro şilove dibe û gelek bûne yanî gelek pirtûk belav kirin, gelek gelek hevdîtin, gelek semînar, gelek kolok yan jî şêr dibêjin konferans dar danîn ser vê babetê, ser meseleta qurbaniyê û kesê qurbanî û pêdiviyê wî û alîkirina wî na ser rengekî gelekî fereh hat xuyakirin. Ji vê yekê ew qurbaniya yekê ew di wê di wê nîşaniyê de yan jî wê dabeşkirinê de bû. Qurbaniya di duwê bêhtir berferehtir bû bi rengekî sosyolojî bir û hemû kesên qurbanî tê de hatine naskirin. Lê wexta di yanî destpêka sala heştêya de li wan nava berî wêna piçkî tixtor jî yan nûjdar jî tevlî va mesele dabûn. Yanî bi rengekî taybet wexta dadgehê yan mehkemeyê ji wan xwest nerîna xwe, dîtina xwe yan jî şehdebûna xwe ser va babeta bidin yan ser va kesa bidin. Wexta çûn egerê wêna yan ji bo encamê vê qederê yan vê bûyera bi serê wana hatî, bi serê va kesên bûne qurban hatî, wekû me got çi fîzîkî bin, çi derûnî bin, çi civakî bin, çi exlaqî bin, moral bin, yanî çûn binihêrin ka wê çi encam bidê. Ba kê va encama bipîvê? Encamê fîzîkî wê textor, nûjdar bigihînin. Encamê derûnî wê derûnnas bipîvin. Encamê civakî wê sosyolog bibihîzin. Yanî ji vê yekê qurbaniya klînîkî yan qurbannasiya klînîkî hate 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 cadê. Taban gelek gelek bûyer çêbûn bûne egerê tevlîbûna wana yanî vê gavê min ji we re got gelekî dixwestin yan jî destpêka wêna bêhtir bi kesê yan jî bi mirovê sûcdar ve girêdayî bû ji bo nas bikin ka vê derûna wîna bi çi rengî heta karê. Tehdeke weke vêna yan jî zilmekê yan zorekê li kesekî bike. Gelo ev mirov psîkolojiya wî ne çi heta karê vêna bike? Destpêka wê ne tevlîbûna psîkologa em ê bêjin yanî wekû derûnnasan bi vî rengî bû piştre ser îro em gihane beşekî em gihane astekî em dizanin ku em nikarin mirovê sûcdar fehm bikin heta mirovê bûyî qurban jî em nas nekin. Girêdana wana gelekî bi hevdû ve hatiye girêdan bi rengekî em nikarin serê sedî sed ji bikin. Mesela ez ê nemûnekê bidim wan. Ew ew kur yan ew keça dibê guhdariyê li bav û dayikê xwe dikê mesela wexta bav li dê dixe. Gelekî bandoreke gelekî mezin ser kesatiya wî na çê dikî. Em dibêjin îro ser vê naskirina hinê yan jî ser vê ev ev pisporiya qurbannasî wê herê dibê mumkin e ev yanî taban ne bi rengekî otomatîkî ye çi mirovî wela guhdarî kir yan jî di malbatekê de lêdan çêbû yan zarok bû wekû guhdarekî lêxistinekî yan jî pevçûnekê wê yekser ew jî roja mezin bibe ew jî wê çê biçê vê tiştê serê malbata xwe bike yan serê jina xwe bike. Na. Lê em zanin ku beşeke baş heye ew mirovî sûcdariyê dikin îro di wextekî de di emrekî de ew qurban bûn. Lê kesek bi hawara wan ve neçû, kesek pişta wan negirt, kesek pêdiviyê wana bi cî neanîn, îro wekû wekû heyfekê yan jî belkî carna çê dibê di hişî de bê bes çê dibê di nehişî de jî be. Yani wexta mesela ew mekanîzmê şer bijin mekanîzm defans yan jî ew paristina mekanîzmê paristinê ew ê wexta mirov bi cî têne yek ji wana îdentîfîkasyon. Îdentîfîkasyon yanî xwe bi xwe wî mirovî ve girê dide yan jî projeksiyon îdentîfîkasyon. Ew xwe wek wîna wê rojekê nefsa wê mişkilê wê peyda bike mixabin ew jî dibê mirovekî sûcdar an jî karê yan jî wê pozîsyonekê bigire pozîsyoneke wê xwe bike tim bike wekû mirovekî qurban yanî tim wê qurbaniyê bigere. Em dibêjin pênaseya xwe pê datîne mamoste. Pênasiya xwe? Pênaseya xwe pê dike. Pênasiya xwe pê dike. Xwe ser wê dame dike. Xwe ser wê ava. Rengekî nehişî. Bi rengekî nehişî yanî ne bi hişê xwe vê tiştê bi cî tênê lê behra bêhtir yanî îro yanî belkî taybetmendiya qurbannasiyê îro ku ne yanî wexta em ji troma divekin bi rastî troma babeteke gelekî sereke tê de. Çimkî bê behra bêtir ji mirovê qurbanî tromayê çê bawa peyda dibe. Ji bo vê yekê gelekî bi troma ve girêdaye lê qurbannasî wekû beşekî zanistî ne bes troma ye. Yani mesela niha xwedan pispor hene bes bi troma ve girêdayî ne. Bes troma şirove dikin, troma îlac dikin, yanî troma çareser dikin, troma didine bi şirovekirin, xwendin, pey dikevin, sentera çê dikin ji bo wek gotî rastkirina wêna yan jî dermankirina wêna lê qurbannasî beşekî ji ro gelekî berferehtir e. Yanî mirovê qurbanî û û kesên pê ve girêdayî jî yanî nasê wî karokar nasê wî mirovê wî jî didê binaskirin yan jî didê bi şilovekirin û gelekî ev babet îro pêş ketiye yanî ne emrekî dirêj e bi rastî ew emrê dirêj jêr nîne karim bêjin nêzîkî 50 salekî ye belkî kêmtir e jî heta Weke gotî ev xwendinê qurbannasiyê kûr bûne kûr bûne nêzîkî 20 sala ye ez ba 25 sala bûn li wan nava heta kûranî yanî wexta piştî psîkolojî yan jî babeta qurban weke gotî qurbannasî heye û babeta weke qurbannasiya klînîkî heye. Ew qurbannasiya klînîkî ne nêzîkî 25 sala ye pêş ketiye lê bes War nê û gav nê mezin avêtine ji bo naskirinê û ji bo wê yekê jî ez dixwazim vê yekê bêjim û ne troma tenê ve jî girêdayiya bi gelek tiştên din ve jî girêdayiya. Yanî ez bêjime wa ev weka gotî va faktorên têlin mirov bibê kesek qurban. Didênê ziman. Yanî ne bes haleta wîna piştî tromake li ba wîna peyda bûwe didê bixwendin. Na. Yanî gelek tişta didê ber çavê xwe weko gotî meselen xweziyariyê bûyerê çi ne? Yanî wê guherbûnê êxê tê de heta çend caran yanî ev mirov tevlî bûwa ev mirov careke tenê tûşî vê mibabetê bûye yan tûşî vê te'dê bûye yan du cara yan sê cara gelo ew bûyer bi xwe çi ye? Şera destdirêjiya cinsî ye, lêdana navmalbatî ye, şerekî ez tê de weke gotî berê min kar kiriye, min xwe amade kiriye lê no. Yanî ev e tişta ev babet hemû gelo ez wekû mirovekî qurban belkî ez mirovekî hatime naskirin bi mirovekî qurbanî ji ba ji ji bûyerekê re. Lê gelo ez îro ev mirovî bûyî qurban ê ji civakê ve hatî naskirin wekû qurban ew xwe çawa dibîne? Gelo ew xwe dibîne mirovekî yan jî weke gotî derûna wîna wê têk biçe an no yan jî psîkolojiya wîna wê tevlî hevdû bibe wê tromakê peyda bibe li ba wîna yan gelek mirov hene no gelek mirov hene di bûyernê gelekî zehmet re derbas dibin lê ew nabe sebeb ku tromakeke li ba wa peyda bibe na yanî gelek Esta ve îro em îro em şuxt xoma peyda bûye yanî tişteke hîna wekû babeta wexta biyareke mezin tê serê mirova a ji wek yekî mirovekî şiyar bibe bi rengekî dewsa dewsa zeîf bibe dewsa derûna wîna tevlî hevdû bibe dewsa tadeke mezin lê werê bi rengekî pozîtîv yan jî bi rengekî îcabî dirabê kar dike dirabê mesela dinyayê bi rengekî dî dibîne yani felsefa wî yan jî dîtina wî ji dinyayê re yan jî ew karê dike hemû dibe bi rengekî pozîtîv go geş bibe û tevlî civatê bibe û alîkariyê bike û gelek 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 ji alîkî mesela pozîtîv ve vî mirovî pêş dixe. Ew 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 bûyera hatî serê mirov carekê bû, du cara bû, sê cara bû. Ew te'da hatî serê wî na. An jî belê gelo berê qurbanî an jî tiştek hatibû serê wî na. Em ê bijin mesela vê gavê min nemona mesela zarokekî bibê guhdar bibê li wê lêxistina di nav malbatekê de çêdibe. Yan jî dîtina yanî tûşî bûyereke giran bû bê tadeke mezin lê kiribê di emrê zarokî de yan di emrekê gêncbûnê de vê ca wexta teda wêna zêde bê çê dibê ku careke dî du cara û sê cara wexta peyda bû yan jî tevlî bûyereke wek vêna bû him wê psîkolojiya wîna her sist bike her wê zeîf bike her wê tenik bike wê tadekê mumkine bêhtir bigihîne de lê Wexta ez dixwazim qurbannasiyê ji troma veqetênim ino ne hemû mirovê dibine qurban troma li ba wana peyda dibe. Na. Çê dibe bi rengekî pozîtîv jî ew bike û çê dibe tiştek li ba wîna xuya nekin jî. Lê ev jî li dûv li dûv kesatiya wî dimîne, li dûv hêza wî dimînê li dûv alîkariya jê re bûyî dimînê yanî gelek faktor hene ku bidin naskirin yan bidin xuyakirin çima ev mirov tromake ku li ba wî peyda bibê an Dijim belkî me ev bêtirî wana anîne ziman Ev yê ser vê yê ser vê slaydê ser meseleta derûniya mirovê dibê qurban yan jî ew ew egerê pê ve girêdayî ew faktorê pê ve girêdayî ji bo vê yekê em ê biçine em ê biçine troma troma wekû bûyereke tê serê mirova hejandinekê di derûna wî de çêdike. Yanî ew tewazun ew ew équilibre Fransî. Ewa li ba wîna ji hev dikeve. Nema karî nema karî bi cî bênê, nema karî ew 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 serrastî yan jî ew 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 tenahiya di jiyana wî de nema peyda dibe ji hev dikeve ji bayî hev dikeve. Ew avakirina kesatiya wî na qaweta bûwerê yan jî ew bûyera hatî serê wî na hêza wî na tehda wê na ew wî na wekû gotî li hev dixê ew li ji hev dixê ew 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 êkîlîbra hinî an ew tewazuna hinî ji ba hevdû dikevin. Lê meselen wekû gotî tiştê serekî hene ji bo werê naskirin wekû troma dibêjî divê nediyar bê. Kengî nediyar bê yanî divê tu jê re ne hazir bê ji bo vê yekê wexta mirovê leşker meselen mirovê ez nabêjim troma li ba mirovê leşker çê nabe bi hêza hero tevlî tadekê bê yan jî tûşî zirarekê bibê mumkin e troma li ba wî jî peyda bibe lê ew troma yan jî ewa tê naskirin bi navê troma bêtir ew jê re nediyar e yanî ne amade bû mirovekî tu tenahîkê de bû tu di rêkekê de bû tu li mala xwe rûniştî bû tu te haziriya te ya zêde ji wê bûyerê re nebû ji bo wê yekê tehda digihînî kesatiya te an derûna te an psîkolojiya te gelkî zor e. Tu jê re ne amade bû. Ji nişkê ve ya ew tedî çêbû. Tiştekê gelekî weke gotî taybet tê de heye hest go jiyana te hest gotî jiyana xwe ji dest bidî ew tişteke serekî ye troma de. Yanî meselen îro gelekî navbera stres û troma de perdeke wilo tenik heye wana jev diveqatênê. Yanî stres tişteke dibêjin weke gotî reaksiyoneke normal e mirov li ba mirovekî peyda bibe di di tadekê de bê di bûyerek werê serê te ew jî zora wê na kêmtir bê yan jî ne zêde zor bê yan kêm yanî ne ji hêza wê ne wekû hêza êdî wê normal e ku mirov stresek ba wî peyda bibe normal e di di warê civakî de stres ba mirov peyda bibe normal e di warê mesela ezmonê te hebin fehsê îmtîhanê te hebin stres ba te peyda bibe hevdîtineke te ya nû hebe te herê karekî nû ew stresa hinê peyda dibe lê perdeke ku wilo tenik di navbera we de heye heta çendî vêce behra bêtir bi ser babeta in welatê jiyana xwe ji dest bide. Hingî tê naskirin bi tromaya derûnî yan jî tromaya kûr. Ewa dibê eger bo gelek nexweşiyên dî ve werê girêdan, nexweşiyên derûnî dî ve werê girêdan û ne neserrastîkê yan jî ne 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 hejandineke mezin di jiyana te de çêke. Mesela wexta em stresê û tromayê bidin nava hevdû, stres yanî dibe wekû reaksiyoneke normal e mirov peyda dibe lê teqrîben nêzîkî 72 saeta de winda jî dibe. Yan jî ku bûyer derbas bû nema tu nîşaniyê wê na nînin yan jî tu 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 semptom wekû gotî tu nadê diyarkirin yan xuyan nakin. Lê di di troma de na. Yani taybetmendiya troma de inu xwe vegerênê, xwe dizîvirênê. Mesela tu xwe ji bîr bikê, tu tê di jiyana xwe ya herro de tê wextekî derbas bikê, tê televizyonê temaşe kê. Çê dibê mesela tu cihekî bibînê wa a wê cih de hişê te bênê ser wê bûyera hatî serê te bûyî egerê vê tromaya li ba te peyda bû. Yan dengek yan navek yan bihnek yan ji ber ku em dibêjin mêmwara troma mêmwareke bihniye yan jî yan bi estê te ve girêdayî ye. Çê dibê meselan bi wekû min got bi dîtinekê bê bi bihnekê bê bi navekî bê wê tromaya te wekû wekû çi dibêjin wekû parçekî ji mejiyê te tim di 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 amadiyê de ye di amade ye amade ye û carna tu xwe ji bîr jî dikê tim te divegerînî. Wekû te dihesê wekû wekû dem sekiniye di wî de di wî cihê de. Ew cihê wexta bûyer hatî serê te. Ew maye maye rawestayî nema karê ne pêş dikevî ne paş dikevî. Çiqas jiyana te pêş jî dikevî ew careke dî te divegerêne. Bice mixabin meseleta troma ne tişteke wela wê cih de wê diyar bibe weke gotî derhal wê derkeve ji derve û wê ê naskirin got troma li ba te ye. Na. Çê dibê demeke kurt piştî bûyerê werê serê te û çê dibê bi dirêjî jî bikevê heta werê naskirin. Yanî gelek mirov hene mesela destdirêjbûneke cinsî li wana bûye di emrê zarokî de ne ji bîr kirine. Nema di hişê wa de ye, nema li serê wa de ye. Digihine digihine emrekî seh salî, 40 salî, digihin zarokê wa çê dibin carna zarokê wa tûşî tiştek wa vêya dibê dihêlê ya wa jî şiyar bibe gelo me wa dibê ez jî fe bi alîkariya derûnnasa gelek tişt wilo têne naskirin û têne derkirin lê mixabin gelek cara wexta dest pê dikê û alîkarî nebê jî yan jî ti ti alîkariya derûnî bê yan civakî bê yan wekî dî jî bê Wexta alî vî mirovî nebê, alî vî kesê tûşî vê bûyera giran bûyî nebê, çê dibê ku nexweşînê dî ve jî, nexweşînê dî yê derûnî ve jî were girêdan û her kûr bibê û her her bigihê astekî ku mixabin veger jê nebê yan jî wextekî gelekî dirêj bixwe heta karibê lê vegerê. Û taybetmendiya wê jî karê Yani wexta wilo kûr û dûr dibê karê xwe bi nexweşîn diyê derûnî ve girê bidê wekû wekû şîzofrenya mesela yan jî şêr dibêjin şîzofrenya xwe xwe pê ve girê dê û wî de rastî dibê eger an jî dibê sebeb ku nema saxbûna wê jî belkî peyda bibe yanî belkî ne serê sedî di do jî bê ku saxbûn peyda bibe. Ez nizanim ez piçkî leza xwe bikim belkî naxwazim zêdeyî saetekê ser we giranî bikim. Lê teoriyên troma dest pê kirin gor gor tiştê em zanin gor îro bêhtir belkî nasbûna min jî bêhtir di edebiyat jî yan jî di kitêbê zanistiyê Fransî de ne. Lê em nas dikin taban îro zanistî tevlî hevdû bû yanî çi çi zimanî werê nivîsandin em dibînin lê bê yanî ew destpêka naskirina troma yan jî anîna wê ziman ji belkî sala 1889 Pierre Janet li Fransayê nas kir û heta têza xwe ya diktora jî bi vê babetê nas kir wekû dibê wekû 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 parçekî biyanî yan xerîb di laşê mirov de peyda dibê wekû klîvaj yanî qetkirin yan jî jevkirin wekû mirov dibê di mirov mirovek ewa ewê jiyana xwe birêve dibê bi rengekî dirust yan jî bi rengekî rast ew jî ewê tim ew wekû min got ewa vê gavê wekû wekû cihekî di mêjî de çê dibê fe çi bêhn bê deng bê reng bê dihêlê ew mirov dîse vegerê wê bûyerê û ew te'da yan jî ew estê pê kirî ew ew êşa li ba wî peyda bû wê gavê wexta ew bûyer çê bû careke dî xwe şîn dike careke dî geş dibe. Careke dî dest pê dike û mirovek troma li ba wî peyda dibe vî vî di wî dîtina yanî janê piya janê de bi vî rengî bû. Fe wekû wekû ramanên yek hişk dimînin û tim dimînine di serê wî de û peyda dibin. Piştî wê jî Piştî vê teoriya weke gotî yekem peyda bû an şilovekirina troma Freud jî gelekî serdeng kir. Destpêka nivîsandinê xwe de weke gotî di teoriya xwe ya xapandinê de yan jî seleksiyon jê re dibêjin Fransî teoriya neotîka anî ziman got troma li ba kî peyda dibe? Got troma li ba wî peyda dibe Ew mirovê wekû destdirêjîke cinsî di zarokiyê de lê bûwa lê hatiye veşartin, hatiye wendakirin. Wexta mirov tûşî bûyereke zor dibê di emrê mezin de, careke dî ew ê bûyera bi zarokî hatî veşartin careke dî geş dibe. Careke dî tê tê holê weke gotî. Lê ew bi xwe li xwe vegeriha. Û teoriya weke gotî pexa eksîtasyon bi rastî min nizanî ez vêya terceme bikim. Pexa eksîtasyon yan jî wergerînim pexa eksîtasyon dibêjî kesatiya me yan jî derûna me wekû perdekê heye wê di nixumênê yan jî wê diparêzê. Wexta bûyereke mezin tê, tadeke mezin tê ew ê perdê nema karê wê paristina kesatiya me bike fe ew ê tewazuna hinê yan jî wê îkîlîbra hinê ji hev dixê û troma wî awakî tê naskirin jî yan mirov troma peyda dike. Lê wekî dî jî îro bi rastî ev dîtinê hinê mane tiştnê teorî yan jî îro têne ziman, têne têne şilovekirin lê bêtir dîtinê mezin yan jî girêdayîne bi teoriya psîkiyatrî ve yan jî ya bi DSM ew navê çi ye Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders ew awaya ya cemîya Amerîkî yan jî ya rêxirawa Amerîkî ya psîkologa ewa danê kitêbeke pirtûkeke gelekî mezin e ew nexweşiyên derûnî yê kesatiyê hemû tê ve ne belkî bêtirî we û nas jî dikin ez bawer dikim ew nexweşiyên derûnî û yê kesatiyê ji hevdû divekê yan jî ew nîşaniyê wîna yek du do sê çar pênc ev nexweşiya veya ye yanî mesela ev nexweşiya şîzofrînyayê ev nexweşiya tromayê ev nexweşiya girêkatiya kesatiyê ye ev yanî ew nîşaniyê wêna dê xuyakirin û wextê weke gotî derketina wa jî û dêmbûna wa jî yan jî çendî wext dimînin mirova re heta werê naskirin. Yanî mesela wexta em bêjin depresyon yan jî çi dibêjin xemokî mirov çê dibê xemokî bibê piştî bûyerekê mesela mirovekî te mir bûyereke qederek hate serê te wexta xemgîn bibê ne ne mana xwe tu ne nexweşîke derûnî dibay teqîlan tişteke normal e reaksiyoneke normal e her mirovekî tê re derbas dibe lê wexta ji demê xwe ji estê xwe wexta jê vebûnek ji jiyanê bû manim belkî nizanim tê bîra min nayê bîra min micara dî ji wer got lê ne zanim bêtirî we zanên jî lê carna ez tênime ziman nû nexweşiya derûnî wexta mirov ji jiyana xwe jev dibe nema karê wê jiyanê bi rengekî durist birêve bibe yan jî bi rengekî ekîlîba birêve bibe nema karê ce vêce weko ji wer got ez bêjim ew nexweşî jî du cûrê xwe mezin hene psîkoz û nêvroz yanî haleta nêvroz de mirov bi xwe dihesê ku tişteke ne durist li bawî na peyda bûye. Lê wexta di di psîkoz de bê ew bêtir ew ne şiyare ji wê yekê re weke yekî weke yekî serxweş bê bêje ez ne serxweş im. Ew bêje hûn serxweş in ez ne serxweş im. Yê serxweş hûn in ne ez im. Bêje ji vê yekê ew birkî piçkî girantir e. Ev teoriya hinê yan jî ev teoriya psîkiyatrî yani طبعا ya çi dibêjin dabeşkirina navdewletî jî ya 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 OMS yan jî rêxistina tenduristiya cîhanî jî ya ew jî ama ew jî girêdayê bi DSM ve ew nexweşiyê derûnî didê diyarkirin behra bêtir. Lê em ne bi wa tenê ve girêdayî jî rastî bêjim niha ez ser xwe bêjim ez van teoriya hemûya bi kar tînim. Yanî ji ber ku belkî min vê gava dî min got hevdîtineke entegratif yan berfereh ji hemû ava. Yanî ne parçekê qels bikim û ser wêna yeke dî ava bikim na. Hemû dîtina li hemû baweriya em dinihêrin em karibin çi rengî bi çi awakî ji xwe re karibin diagnostîkekê çêkin yan jî dermanê derman yan jî çarserkirinekê girêgekê re ji pirs girêgekê re ez bi xwe ser kesatiya xwe bêjim yan jî wekû di riya pratîka xwe re ez bi vî awakî cî tênim. Ez me fayda xwe yan jî mefa xwe ji DSM jî dibim, ji ICD dibim, ji teoriya Freud dibim, ji hemû dîtin û ewan ez bi rengekî berfereh yan jî dûv dî xwestekê kesên ku ez karibim ware kar bikim ew ji bo min karibin cî bikin vê tromayê yan jî bên çareser bikin. Li dû va hemû dîtina nîşanê wê çi ne troma yan jî nîşanên derûnî bi rastî kesatiya vî mirovî li bin guhê hev dikeve. Yanî her tiştî wîna li bin guhê hev dikeve. Jiyana wî nema ew jiyana berê ye. Yanî wekû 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 tu rajî xencerekî wilo tu bike qet jiyana wî nan di nîvî re yan jî roja ew bûyer çêbûyî tu wîna bike qet. Berî wêna dibê tiştek û piştî wêna dibê tiştek din. Vê ji vê yekê gelek yanî çê dibê fîzîkî bê, çê dibê bi laşî wî ve girêdayî bê, çê dibê bi derûna wî ve girêdayî bê. Yanî gelek mesela bi bi xemokiyê ve girêdayî ye, depresyon yan jî depresîv gelekî pê ve tê girêdan. Balkêşê wîna zêde dibin, mijûlayiya serê wî dirêj dibê, carna ji nişkê ve tevî wilo geş bû tiştek hat yanî hate bîra wî ji wê bûyera hatî serê wî na tevî em dibê veciniqîn yan jî wilo ji nişkê ve hişyar bû yan jî tirseke wilo mezin dikeve zikê wî de an jî newêrê di ber mirov nare derbas bibe. Ridwan tu dixwest tiştekî bêjî kerem ke. Na na mamoste tu xelas bike paşê ew ê tişta bibêjin. Ji ber ku ew niha destê xwe radike diceribînin. Ha bibore. Ê vêca yanî ev nîşaniyê hinê yê tromayê wexta mesela em dûv DSM biçin yan dûv ICD biçin yan jî li li gelek şilovekirinê diyê weke gotî psîkanalîtîk ew wena Wekû gotî mesela A, B, C, D heye yanî wekû yê dwarê yê dwarê yan jî nexweşiyên xwarinê de xwarin û vexwarina wî nema dimînê wekû berê bin guhê hev dikeve nema karê wê xwarina zêde bixwe yan xwarina zêde dixwe yanî çi guhertin di jiyana wî de ew dibê lê ne wela çi mirovê xwarina wî kêm bû an xwarina wî zêde bû mana xwe troma ye taban di di warekî de tê naskirin lê di mesele ta xewna de yan jî ew nexweş xewnên nexweş yan jî di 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 mesele ta psîkosomatîk yan jî ew nexweşiyên laşiyê li ba wî peyda dibin lê bes ti egerê wê fîzîkî nîne. Tim tim serê wî têşê, tim zikê wî têşê, tim lingî wî têşê, tim pişta wî têşê, tim noqa wî têşê. Lê wexta diçê va nûjdarekî yan textorekî çi çi şilovekirin hene, çi analîz hene, çi ew hene dikin lê tiştek ne diyar e. Ji bo vê yekê mirovê troma li ba wî peyda dibe ev meseleta psîkotromatîk gelekî li ba wî na peyda dibe û mixabin Mirovê bi troma dikeve jî gelekî çêdibê xwe biparêzî xwe biparêzî meselen vexwarina alkolê vexwarina çixara yan jî yan tutunê bi rengekî me gelekî kûr ne hema wele vê gavê min got ser meseleta babeta nexweşiya derûnî nexweşiya derûnî hingî tê naskirin ji qederekê yan ji bûyereke navrojana ji qaweta xwe ji hêza wê û ji berdomkirina wê ne. Ev meseleta troma jî ew mirovê dest pê dikê yanî xwarin û vexwarina wî na ji tutunê re, ji alkolê re, ji dermana re wexta bi rengekî kûr çê dibe û bi rengekî dibe wekû ediksiyonê yanî kotegîkek tê de peyda dibe heta wekû xwe tê de dixwaze tê de ji bîr bike, dixwaze winda bike, ji bo ev bûyera hinê newê bîra wî na yan jî bikeve di haletekê de ku ew bûyer ewa nesaxiya wî na peyda dike, ji bo xwe jê xilas ke vê alkolê divexwe yan tutunê divexwe yan qehwê bi zêdebûn divexwe yan çayê bi zêdebûn divexwe bi rengekî yanî tu dihisê ku ev haya ne ne normal e. Ji vê yekê mirovê troma jî ba wî peyda dibe gelekî dikeve nav va xwarin û vexwarinê zêde de bi rengekî ne ne dirust. Çi bêjim wa yanî ew babeta şiyarbûna zêde yanî mirovekî tim hişyar e. Tim wilo bes şiyarbûna wî jî di. Di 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 werê ve bûyerê ve girêdayî ne. Yani ne bi tiştek dî ve. Tim lolê hişyar e yan jî te dît carna wexta ew bîriyê hinê an ew ew tişt têne bîra wî na ê bûyerê ve girêdayî weka weka flashback pê re çêdibê dihêlî ji nişkê ve dîsa geş bibe yan jî ev tişta werine bîra wî na. Ez bawer dikim ez xwe dubare dikim. Ji bo vê yekê yanî tiştê serekî ev in taban tiştê dî hene wexta em dû va va klasîfikasyona yan jî van dabeşkirinê hinê herin em karin yek û yek û bi ser wana bisekinin weke gotî çi kategorî bin yan jî çi dabeşkirinê hinê yek dido ê bi xewna ve girêdayî ê bi xwarinê ve girêdayî ê bi reaksiyona ve girêdayî ê bi ê bi ediksiyonê ve girêdayî yanî wana ji hevdu başqe dikin û parçe parçe dikin û mirov karê ser pişta wana ev mirovê tûşî tromayê bûyî wî nas bike. Belkî me anî pêdivî ew pêdiviyê vî kesê mirovê dibê qurban ne bes derûnî ne. Ji bo wê yekê jî qurbannasî an qurbannasiya klînîkî îro ne bes wan tiştê fîzîkî mesela wala bûyerek hate serê min seyara min yan jî ereba min de'm bû ez birîn bûm ez birim ba nûjdarekî dikê an serê min çiraha bû dikê lê xistin û derman kirin û ez rêkirime malê çê dibê ji wilo mestir bim çê dibê kesatiya min derûna min pê hat pê girêdan ji bo wê yekê pêdiviyên mirovê qurbanî gelek in berfereh in civakî ne dadwerî ne kesatî ne psîkolojî ne gelekî berfereh in û gereke ev mirov ev alîkariya hinî an ev pêdivî wîna gerek werine cih heta karibê nekevê tromayê de yan jî troma wîna wexta bikevê tê de jî sist bê ji ber ku wexta civatê wexta malbatê arê kir, wexta civatê serek lê xist, wexta kesekî şîretek lê kir, wexta kesek di ber dilê wî re çû, wexta şînek çê dibê yan jî mirinek çê dibê, em çin serê hevdu xweş dikin. Kesê mirî yanî kesê mirî wî çê wî xweşbîr dikê wextekî demeke di nav hevala û di nav mirova û kesata ew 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 tevgera civakî dihêlê xweşbîr bike. An jî wexta haceteke wî yan jî avokatekî derekî ji bo dadweriyê ji bo ji bo alîkarineke dadwerî bigihêniyê de û ji wê yekê jî ew pêdiviyê wî na psîkolojî jî giring in ku ji bo karibê xwe bi rengekî serrast ji vê babetê xilas kê yan ji vê bûyerê xilas kê te'da herî kêm. Çê dibê na lê ev pêdiviyê hinê wexta werin cî wê gelekî alîkariyê bike û wê te'dê yan zora wê bûyerê wê kêm bike. Di terapiyê de yan jî dermankirina mexdûrbûnê de yan qurbaniyê kesê qurban de babetnî mezin hene yanî babetnê serekî hene. Her derûnnasekî jî her psîkologekî jî li dûv xwendina xwe li dûv li dûv medresa xwe yan dibistana xwe ya zanîngeha xwe naskirina xwe vî karî cî têne. Mesela meseleta psîkolojiya dînamîk yan jî psîkolojiya şilovekirinê ya Freudî ya tehlîl nefsî yo ke gotî şilovekirina derûnî ewna bêhtir girêdaye bi anîna ziman hevpeyvbûna bi çîrokan yan jî bi çîroka bênî ziman yan jî evê bûyera hatî serê vî mirovî di riya gotina re di riya hevdîtinê weke gotî bi nav bi nîşan her deh roja her 15 roja li hevdu kom bibin û hêdî hêdî çi tişta çi te'da çi zerer çi tirs çi çi kêmayî çi çi xwestek çi hest çi ewana bên ziman ê bûyerê ve girêdayî bi vî rengî derûnnas karê alîkariya wî bike û tiştekî bidê ber çavê xwe ama bes pêdengkirina wêna gelekî bêhna mirov fere dike. Yanî gelekî wekû barekî giran li ser pişta wî nadirakê. Lê ne ew tenê jî divê wekû gotî wekû wekû stratejîkê bidê ber çavê xwe ew kesê derûnnas ji bo karibê alîkariya wî mirovî bike ji bo xwe hêdî hêdî ji bo troma wî na sist bibe yan jî bigihê bawerîkê nû ev bûyera hinê hata serê min rast e ez bûm mirovekî qurban rast e tûşî derûniya min kir yan jî tehdeke zirareke mezin gihande min rast e lê jiyan wê birê ve biç jiyan li vir namîne sekin fe ew anîna ziman ew alîkariya derûnnas ew ew stratejiya ku bidê ber çavê xwe ji bo alî vî mirovî bike karê pêş bêxê û nav sala de mixabin carna demnê gelekî dirêj dixwaze ew jî li dû bûyerê dimîne bi rastî yan jî ji bo wî hestê mirov di wê bûyerê re derbas kirê yanî ser min re derbas bûye mesela jinin tûşî destdirêjiya cinsî bûne û hinek tûş bûne lê karîbûn baz din birevin nehêlin ew destdirêjî çêbibe. Ew reaksiyon yan jî ew nîşaniyê ew jinê karîbûn birevin gelek cara yanî di nav dabeşkirinê de yan jî di nav semptomê didin diyarkirin carna heye ew jina tûş nebû yanî ew destdirêjî lê nebûye lê têre derbas bûye ew semptomê derdixê ew nîşaniyê derdixê ne yanî ew in ew bi xwe ne ê go mirovê tûşî wê destdirêjiyê bûyî. Yanî dûv kesatiya te jî dimîne. Dûv hêza bûyerê dimîne, dûv gelek tişta dimîne. Ji bo wê yekê yanî wextekî carna dirêj jêr divê ji bo saxbûna wê na hebê û carna çê divê dem, wext hêdî hêdî dêrê mirov ji bîr bike yan bûyer nêdî têne serê mirov jiyaneke jiyanê de kûr dibe lê her heye lê nema hêza wê na got te ji yanî jiyana te dihêlê got dikaribe jiyana xwe bi rê ve bê bê tama. Wekî dî jî gelek gelek dermankirin yan terapî hene mesela ê ji war dibêjin kognitivo comportemental Fransî dibêjin yan jî ê girêdayî bi bi dibistana dibistana comportemental yan jî ya çi dibêjin kurdî ya ya behaviorist ya ya reftarî na qutabxana reftarî ew na meselen EMDR birêve tênê ew bi riya livandina çava dixwazî ew bûyera hatî serê mirovî, piştî troma li ba wî peyda bûyî, bi xêra wê livandina çava careke dî wekû yan jî an ew hesasî an ew dihêlê karê bi rengekî yanî ew bi xwe teknîka wê heye. Çarpênc bend in, çarpênc xal in divê derûnnas bi cî bênê heta karibê vê vê teknîkê yan jî vê terapiyê bi cî bênê û ji bo xatirê mirov karibê xwe ji troma xwe xilas ke lê divê em vê jî zanibin divê vê jî were eşkere bikin min û ne her mirovekî troma pê re hebê karê bi EMDR xwe çareser bike yan jî wê sax bibe. Gelek cara çê dibê di rêya psîkolojiya dînamîk de yan jî psîkolojiya şilovekirinê û bi alîkariya EMDR karibê hêdî hêdî Dîsa taybetmendiya qurbannasiyê yan qurbannasiya derûnî ino her mirovekî, her kesekî reaksiyona wî na yan jî reaksiyona wî na bi rengekî cuda ye ji mirovekî dî ji wê yekî ez nikarim bi rengekî otomatîkî min bi vî re çi kar kir an min çi terapî kir ez karibim mirovekî dî re jî bikim. Ji vêya gelekî muhim e em bidine ber çavê xwe. Zeman terapî yan jî dermankirina dermankî heye. Yani lê bira îro ez dixwazim vê jî bi dengekî bilind bakim ew dermankirin yan jî ew ew jî jêr dibêjin antîdepresor yan jî yê laşê wî sist dikin ser mesela ta belkî xwedê min şaş nekê belkî doktor Can Xîzilhan Profesor Can Xîzilhan belkî bes ev babet anî ziman ser meseleta dopamîn û ser meseleta ew antîdepresor ew ê arî mirov dikin ji bo xatirê yan wî sist dikin yan wî geş dikin ji bo xatirê xwe ji vê bûyerê derbas bike. Lê ew antîdepresor di dîtina min de ez nikarim ew bikim ne ne derman e yanî ne çê dibê li deverna li di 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 haletna de alî mirov bikê ji bo xatirê van dermankirinê dî yan jî van terapiyê dî bi cî bênê lê derman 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 ew bi xwe jî wê bibe wekû adiksiyonekê yan jî wê bibe wekû nema î de karê xwe ji derman xilas kî. Ji bo vê yekê derman ne çareserkirin e. Tişta herî baş jî li dû va dîtina yan jî li va teoriyê derûnnasî yan jî psîkolojî îro gelek gelek babetên din jî tên yan jî ne babet çi dibêjin teknîkê terapî tên karkirin wekû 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 meselen temrînê yan jî egzersîsê tromayê yê stresê çawa stresa xwe kêm bikin di riya bêhnê re bêhnkişandinê wana ew wekû gotî heta vê gavê bernamec yan jî aplîkasyon hene alî mirov dikin di haletê normal de jî ne nû wela bes tu tûşî troma bûbê heta dikaribê di riya bêhnkirinê yanî derxistina bêhnê û kişandina wê de dikaribê wilo xwe sist bikê û karibê karibê xwe kontrol bikê û nehêlê ew te'da zêde bigihêta. Wekû wekû gotî meselen teknîk nêdîn jî hene weke sufxolojî ew kesên xwe yê taybetmend hene an jî terapiya hunerî bi rêya hunerê bi rêya resmê bi rêya bi rêya bi rêya çi dibêjin drama yan jî mesrah bi rêya yanî gelek rêk û pêkê hunerî jî bi rêya nivîsandinê binivîsin tiştekî bidine diyarkirin rismekî çêkin ew terapî ew jî îro bi kar tê gelek tiştên din jî yanî mesela terapî wexta mirov gelekî qehrok bê yan jî şikandinê bikê ew boks terapî bi kar tênin derketin gelek gelek teknîkên modern peyda bûne alî mirov dikin ji bo xwe ji troma xilas ke yan jî xwe jê winda bike her tişteke mixabin tişteke ne ne yekser e wela me ev teknîk vî mirovî re pêk anî wê xwe jê xilas ke lê alîkarîka gelekî mezin dike ji bo mirov sist bibe û te'da wê an ew bûyera hatî serê wîna ew te'da zêde mezin lê nekê û hêdî hêdî karibê xwe jê xilas kî. Ev ez gihame ber dawiya pêşkêşkirina xwe bes min xwest kesê bixwazî wekû gotî dûrbûnekê çê bikê an jî ji xwe re binihêrê ser vê babeta vîktîmolojî yan jî psîkovîktîmolojî yan jî derûnasiya qurbaniyê yan jî qurbannasî ji xwe re kûrbûn herê binhêrê çi mesela World Society of Victimology bê çi International Review of Victimology evan min di doyê navdewletî jî danîn û di doyê Ewropî min danîn min got ê bixwaze ji xwe re kûrtir bike herê ji xwe re binihêrê ser babetê têne ziman û yan jî têne çêkirin divê ew ê ne. Ev jî jêderê min in bara bêtir ji meselen ji va gotinê min ji we re dan diyarkirin ji va jêderê hinê hatina derxistin yan jî referans yan jî çavkanî nizanim min xwest ez hemû zimana biçêkim û gelekî spas ji bo guhdariya we ez bi hêvî me ku ez ser we ne giran bûm û min xwest bi rengekî giştî ez dîsa dibêjim her em neketine di gelek kûrbûnê de di gelek babeta de lê min xwest bi rengekî berfereh çawa ev çawa ev beşê zanistî peyda bûwa û çawa derûnnas ketine nav de û îro çawa em psîkolojiya mirovê qurban deng dikin û em çawa pê dixebitin û çawa tê de kar dikin û çawa girêdayiya serekî bi troma ve mixabin. Spas. Gelek spas mamoste. Mala te ava saeta te xweş. Pêwestiyayê te slaytên. Gelek slayt jî amade kirine û amadekirina lêkolînê ji hêlekê ve amadekirina slaytê bi xwe di demeke dirêj digire. Ji ber dest xweş mala te ava. Tu karî bi parvekirina ekrana xwe rawestînî mamoste? Ha. Kerema xwe re. Bi Xwedê çê dibe yanî şaşîtiyê min ê ziman hebin jî lê bes min nexwest ez te jî Na rica dikim na na pir baş yani dîsa tu akademîsyenekî me yî û tu li zanîngeha Renê li zanîngeheke Fransayê tu kar dikî dîsa tu zimanê xwe xwedî derketî tu karî semînerê bi kurdî bidî ji xwe bi serê xwe ew besî me ye. Gelek kes nikarin bi kurdî jî bipeyivin mamoste dîsa em em te û wan nakin yek ji xwe. Te tu kurdî tu kurmanc zimanî yani. Mamoste ez ê pirsekê ji te bikim ji ber ku te behsa qurbaniyan kir. De mirov kare qurbaniyan û weke mexdûr jî bi nav bike yani mexdûrên her rewşê û vî awayî mirov nav bike te felaketên nava dîroka nêzîk ya kurdan jî nîşandan weke êrîşa DAIŞ'ê ya bi ser civata Kurdên Êzdî weke Enfalê weke em bêjin travmayên ku ji serhildanên Kurdayê serê sedsala bîstan mane heta bi Dêrsimê ve ku hê jî weke ku Can Îlhan Kizilhan jê re digot transjenerasyonel in evana ji ber ku derbasî nifşekî din dibin ew tirs û xem û xofên wan pev re derbas dibin. Lê bi hevokek te bala kişand ku em tim di rewşên hiqûqî de jî dibînin. Ji bo ku mirov fam bike bê yekî sûcdar çima vî sûcê giran pêk tîne, mesela yek diçe qetlîamekê dike, paşê dikare raporekê jê re derxin bibêjin wele psîkolojiya wî ne baş e, derûniya wî ne baş e, ji ber wê wî weke berpirsyarê wî sûcî nabînin. Ji ber ku tu li ser vîktîmolojiyê jî xebitî, ji ber wê ev pirs bawerim wezna wê hatiye ku mirov li vê derê bike. Mamoste di vê rewşê de Gava ku me li vîdeoyên DAIŞ'iyên girtî nerî, di vîdeoyên DAIŞ'iyên girtî de em dibînin ku ew qanebûyî ne. Yanî gava ku êrîşî Kurda dikin ya jî êrîşî miletê din dikin ya jî êrîşî Kurdên Êzdî dikin, ew qanebûyî ne ku evana divê bêne kuştin. Mesela yek hebû mamoste Can Îlhan Qizilan vîdeoya wî di semînera xwe de nîşan da, got ez ne poşman im, min tu însan nekuştine ji ber ku ewên ku min kuştin ne însan bûn. Gelo di vê rewşê de li gorî van şîroveyên ku te pêşkêş kirin mala te ava dîsa mirov çawa dikare rewşa DAIŞ'iyan fam bike? Ez nabêjim em wan mafdar derxin ha. Ez dibêjim yanî em ê çawa fam bikin yekî bi ku bi fanatîzma bawermendiyê ve rabûye û wî mafî xwe de dibîne bi wê xewna şehadetê û hûriyan û filan û bêvan û vir di wê de çawa mirov dikare îroj bi ilmî wan fam bike? Mamoste ev ya îdeolojiyê ve girêdaye. Wexta mirov dibêje îdeolojî jî mirov dibêje raman, mirov dibêje fikir, mirov dibêje yasa, mirov dibêje yanî ew çi tişta bi îdeolojiyê ve girêdayî mirov xwe sûckar nabîne. Mesela belkî tê bîra te di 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 pêşkêşkirina xwe de min got min got mirovê qurbanî hat yanî ew mirovê tê naskirin bi mirovekî dibû qurban ew mirovê te ewa wîna te hazirkirina wîna ji bûyerê re nebe. Ji bo wê yekê jî mesela mirovê şer dike em niha bêjin em ê ser ser xwe ser Kurda bêjin. Ew leşker, ew pêşmerge, ew gerîla ew ê di nav şer de ne nû ne qurban e lê meselen tromaya ew peyda jî bike yan jî ew me bawî peyda bibê jî wî çimkî mirovekî amadeyê şer e. Mirovekî îdeolo yanî îdeolojiya wî na yan jî hat ji bo mafekî vê dike, ji bo rew yanî ji bo dîtinekê vê vî vî şerî dike. Vêce babeta DAIŞ'ê ew îdeolojiya hinê hatiye di serê wa de çandin yanî wekû mafekî ji xwe re dibîne. Wekû wekû rastîgekê ye yanî divê ez bi vê yekê mesela mirovê mirovê DAIŞ'î çi ye meseleta wî çi ye meseleta wî ew dixwaze xwe nêzîkî Xwedê bike dixwaze herê behiştê dixwaze herê cinnetê jê re gotine taban ew mirova ne hemû jî yanî ne wexta serekê wana yan jî ew kesê vê îdeolojiyê dixwaze di serê wa de biçêne ê bi kar tênin jî Behra mezin ciwana ne jî ne jî hatîne, ne jîr in, ne kes nê cihê baweriyê ne. Yan jî xwendina wana yan jî gelekî pêş neketine di xwendinê xwe de yan jî ji ji rewşnê gelekî zor hatine ji wa re dibêjin ku tu bixwazî tu xwe nêzîkî Xwedê bikê tê mirovekî gawir bikuje. Mirovê meselen Êzîdî mirovekî gawir e. Wexta tu wî dikuje tu xwe nêzîkî Xwedê dikê. Wexta te xwe nêzîkî Xwedê kir tê biçê behiştê. Ji bo wê yekê nabînî wekû guneh. Ji bo wê yekê nabînî wekû yanî ew mirovatî, ew ew bawerî, ew hevdîtin, ew ew mirov weke hev in, mirov hemû yek in nîne li ba wan e. Ne. Ê wî di hişê wî de mirovê misilman lazim e bi ser hemû mirova ve bê û mirovê tade gihand bê yan jî mirovê ne misilman bê ez karim wî bikujim ji ber ku Xwedê ez dixwazim xwe nêzîkî Xwedê kim ez dixwazim biçim behiştê ji bo wê yekê xwe sûckar nabînê yan jî xwe gunehkar nabînê. Belê gelek spas mamoste. Bûyerek hebû carekê hevala ji min re behs kiribû yekî digirin ku çûye şerê şehadetê yani şerê cîhadê gava wî digirin tê dixwazin wî qane bikin ji ber ku tev li sûcekî mezin nebûye dixwazin wî qane bikin û wî bişînin cihê wî lê belê gava ku pê re dipeyivin tê jê re xwişkî dibêjin dibêjin binarina em tu xerabiya te naxwazin û filan wan belkî tu hatibe xapandin vir di wê dê Ka ji me re bibêje ku yanî te ev bûyer fam kir ji bo ku tu em te berdin te bişînin malbata te. Yani bêje heyran ev tiştê hemû tiştê ku hûn dibêjin pir xweş in. Hemû jî rast in mala we ava saeta we xweş lê hela hûn ji min re nabêjin hûn ê kengî min bikin şehîd. Ew gava ku tê girtin jî ew tirs dilê wî de tune ye. Ew êdî bûye robotek, bûye mekîneyek wek te got bi îdeolojiyekê ve hatiye şûtin, hatiye amadekirin. Mamoste wekû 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 serşiştineka mêjî çêdibe. Yanî dibê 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 mesela em zanin hemû teban bi bi ayîniyê ve girêdayî ye. Mesela dînê misilmantiyê dûrî wana ye nizanim. Ez ez bi xwe ne gelekî lê mesela ew tişta li vir di jiyana ser erdê mirov nikarê bikê û taybetmendî yanî wekû gotî pêdiviyên cinsî ên ê qedexe ne ji mirov re ser wê erdê ew dibêjin wexta tu biçê behiştê ew tişt wê ji te re wê ji te re vekirî be. Mesela her mirovekî wê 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 rojê min jimartin Ez dibêjim belkî her mirovekî dawiya wê ne 76 horî li kêleka wî ne. Karê şev û ro bware razê û bixwe û vexwe û û tişta dixwazê. Vêca ji wê yekê dibêjin yanî te bûyereke dî digo yekî çû xwe bikuje laşê xwe pêşiya laşê xwe parist ji bo ti tade neyê de wexta xwe teqand ji bo karibê wexta çû behiştê dîtina wî de wê biçê ji bo amade bê ji bo van tiştê cinsî yanî ew di hişê wî de wê xwe amade bike ji wê yekê re. Yan jî ji ware serê wa tije dikin dibê dibê pêxemberê ometa me gote niha xwe taqand tê biçê pêre firavînê bixwe. Koro ma ma ev çi yanî binêre çi çi xewnekê didine wana dibê tê biçê pêxember re firavînê bixwe yan tê şîvê bixwe. Ê mirovekî feqîr, mirovekî nezan, mirovekî bêhiş, mirovekî wilo tê de kûr nebûbe yan jî ew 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 mêjiyê rexneyê li ba wî na nebê, nebêjê ma hema erê ma çima ew naçê xwe nakuje û çima min berê min dê kuştinê. Yani bes ji kêfa xwe re ji eşqê xwe re ku herê pêxember re firavînê bixwe amadeyê her tiştî bike û ji bo wê yekê xwe nabînê gunehkar jî yan jî sûckar. Gelek spas mamoste. Nuha jî dora Ridwan bû. Ridwan destê xwe rakiribû. Ridwan kerem ke keke. Deng Ridwan. Deng heye. Belê deng heye. Tamam. Mamoste merhaba ji we re. Gelkî. Tawa bixê xweş bê. Min piçek godariya dersa te kir mamoste bi rastî gelek ew bû kondansê zav şid bû zav tişt hebûn ku te te gotin bêyî ewên te referansên te ez dixwazim. pirsekî taybet bikim ji ber di rewşa di rewşa min ya tercümaniyê yan ango wergirtinê wergeriyê di nav programa bicihkirina Êzdiyan li Fransayê de weşkî wisa meseletek çêbû navbera min û Êzdiyan de me xeber dida û çawa bû mesele hat gihîşt ew bûyerên ku ji serê wan derbas bûne. Mamoste piştî wî bêdengiyek çêbû. Piştî bûye yanî piştî got vegotina bûyerên bûyeran bêdengiyek çêbû. Ew bêdengî bo min ewek bû wekî wekî yanî di wir de min ji xwe pirsî gelo belê ev ev kes travma jiyan kirine û û gelo min jiyan nekiriye ku ev bêdengî wisa di vî rewşî de peyda dibe. Çima gelo ez nikarim peyvekî bêjim ji wan re. Ew hêza hêza tu wekû mirovekî guhdar tê guhdariyê li vê bûyera bi serê wa hatî te dike. Hêza bûyerê gelekî xurt e. Yanî tu ne tu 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 wekû wekû tiştekê tadeke û laşê te yan jî derûna te xwe jî diparêzê bi vê bi vê kerbûna hinê. Him jê tu naxwazê tu tadê bigihênî him jê tu yanî tişta pêşî mirov wexta di haleta vê de dest pê dike ku ku bê ah ez tade dî negihin me vî mirovî. Lê ew ew bêdengkirina hinê ji min ve dîtina min wekû xweparistinekî pêşî tu ji xwe re jî çê dikî ji kesatiya xwe re ji derûna xwe re heta ew bêdengî nîne û hêza bûyerê ser te ser kesatiya te ser mirovatiya te ser hundirê te gelekî bi hêz e. Wekû çi dibêjin wekû defans çê dibe wekû paristineke mezin çê dibe ji bo wê yekê nikarî tevlî yan jî heta peyvekê jî bêjî di derheqê wa de. Ji vê yekê jî niha meselen mirovekî normal karê pê re karê pê re bigirî karê pê re karê pê re acizbûna xwe bidê diyarkirin bes mesela ta derûnasekî lazim e karibê bimînê karibê bimînê çi dibêjim ji re dibêjin empatî empatî empatîkek lazim e peyda bibe yanî lazim e tevlî bûyerê nebe ew xwe her te nahêlê Pra ev vişkere bê jî yanî bûyera hatî serê mirovekî tu ne derûn nas bê tu çi kes bê te nahêlê bê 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 zerer yan bê tesîr yan bê te'de wî herî kesatiya te de tiştekî li bûngê hevdûxê ew ew medresa medresa yanî dibistana şilovekirinê ya ya derûnnasî dibêjî transfer et contre transfer yanî tişta Dil ba mirovê hatî ba te yan jî yê tu pê re terapî dikê ba tu li ba wî peyda bikê bi dîtina te bi dengê te bi rengê te bi pirsê te tê tiştekê li ba wî peyda bikê wê derkevê û ew mirovê hatî te bibînê jî bi bûyera xwe bi gotinê xwe wê tiştekî li ba kesatiya te derbas bikê wê wekû reaksiyone wê tiştekî hênê bîra te di jiyana te de. Di wir de di wir de jinikekî mesela ew bê piştî wê bêdengiyê ew bêdengî çawa şikest ez bêjim ew jî muhîm e bi min ji ber ew jî xuya dide bêka ew grûp di çi hişmendiyê de ye di çi derûniyê de ye ji ber tu dizanî beşa min derûnnasiya civakî ye ez bêtir ji wî hêlî dinêrim sansûreke hat holê Çawa sansûreke? Jineke jineke bi gotina xwe got yani wisa sererast bû got got bes e nebêjin êdî ji ber hûn ê tesîrê lê jî bikin yanî bi min bikin. Yani di wir de jî min ew ê bihîst her ew ew bi xwe jî dixwazin me min biparêzin ji ber van vegotinan ez ji wî jî dibînim tê de. Lê heman demê dixwazim yanî evî tiştî bila bila civat bizanibe pê ên ku belkî sibê rû di nav karê derûnasiyê de an karên karên sosyalî de bixebitin bila pê hişyar bin ku travma li me bi xwe jî her wek em derûnas bin yan xebatkarek bin yan malbatê de bin ku derê bin li me jî tesîr dike. Ridwan ev gotina te dibêje gelekî giring e. Çimkî îro yanî gelek babet hatine naskirin. Ji bo wê yekê jî wexta min digot gotina te rast e ser mesele te min gelek tişt tendans très tendans yan jî gelekî girê gelekî gelek tişt gotin lê ev jî sebebê eno Mesela ev vê babeta niha ez wer min gotî îşev belkî ez dikime 4 5 ders li zankoyê ji talebê xwe re. Lê min dixwest ez çiqa karibim babeta bidima we rêyal pêşiya vekim ê bixwazê herî kûrtir bike bi rastî. Ser ser meseleta keset qurbaniyê yan jî dibê qurban û çi derûna wî tê. Ew ew paristina hinî ji te re, ew êşa hinî, ew dil êşa hinî ser te, ew rast e. Ew dixwazin te biparêzin ji ber ku zanin ku bûyer çendî kûr e û çendî karî tehdê bigihêne te. Wexta tê ji empatî derkeve, tu bikevî di hundirê sempatî de yan jî tu zêde xwe nêzîkî wa bikî wê timamî tehdê li te bike. Wê te biêşînê jî. Û û û çê dibê te tromakê tu bi xwe jî peyda bibikî. Ew jê re dibêjin Fransî trauma vicariant. Ew troma kengî peyda dibe? Wexta dibêjin wexta tu bi mirovekî re tu bi mirovekî troma li ba wî hebe tu pê re kar bikî ew nêzîkbûna te jê re ew dîtina te ew hîskirina te ew guhdarkirina te di jiyana te yan jî derûna te jî li bingehê hev dixe. Yanî ew ew destabilize dike. Ekîlîbra hinê peyda nema dibe. Ew trauma vicariant îro peyda dibe. Yanî bi gelek zimana hatiye naskirin yanî gelek dibêjin victimisation secondaire yan jî qurbaniya duyem. Hinek jêr dibêjin carna gelekî girê didin burn out ve. Lê em zanin îro burn out bêhtir girêdaye bi kar bi xwe ve bi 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 şert û mercê bi bi girêdayî bi kar ve bi hemû awata. Lê victima yan trauma vicariant ew bêhtir ew ye girêdayî wexta mirovek kî bê wekû te gotî civaknas bê di perwerde bê mamoste bê derûnnas bê çi kes bê wexta bi mirovekî troma li ba wîna hebê pê re tim kar bikê ev ê tromayê çêdibê li ba wîna jî peyda bibe. Ev tromaya vicariant çêdibê mirov çêbê ba wîna peyda bibê û ez ji min ve Ez bawer dikim vê cara werê yanî çi rêxistina yanî tenduristiya cîhanî divê yanî dabeşkirina xwe ya nû de ya werê teban ne ya yazdeha çimkî niha ya yazdeha heye ez bawer dikim ku ya dozdeha derkevê ev troma vîkariyan wê tê re peyda bibe. Heta yeqîn dikim di DSM de jî vê cara werê ya DSMa pêncê yan DSMa şeşê ya ya pêncê teban derketiye DSMa pêncê lê çê dibê meselen ku gotî nûkirinekê tê de bikin ne yek bi ser biguherin çê dibê ev troma vîkariyan tê de derkeve. Gelek spas mamoste. Kek Elias destê xwe ra kirû. Elias tu li virayî ya na? Kek Elias, kerem ke. Deng dê mamosta. Derî dengê te. Kerem ke. Êvara xêr, çawan başê. Çawa. Hinekê şebeka min nabaşe jî lê ez ê hewl bidim zû bîjim. Berî hemûyê destê we xweş be rega gelek lê giring bû taybet jî ji xelkê re. Ev jî ez hem bi rêxerawa re hem bi aliyê ragihandinê jî skar dikim ez van geleka dibînim. Yanî ew kesê dîtina hevpeyvîna. Wan Xeta wî ne baş. Ez tiştekî ji hev dernaxim nizanim. Min ji hev derxin ez ê ji we pirs kirim. Peki İlyas, Kek Elyas. Pirsa xwe dengê te qet nayê me. Kek Elyas ez bawer dikim suretê xwe bigire bes dengê xwe bihêle wê baş bibe. Me dengê wî qut kir ji ber ku qut Tiştekî şaş e yan jî hinek jî pê re digirî nakevne kuraya îşa wan sî tenê yanî navê ez li vê dîtina belê ez niha deng çawa Dengî wî derengî hat tam dengî wî girtiye jî derengî dengî wî hat me. İlyas dengê te dîsa vedikim ka hela bipeyve bêyî vîdeo vîdeoya xwe veneke. Vîdeo neveke. Tamam mamosta Veca pirsa min ew bû aga deng niha tê deng tê? Deng tê deng tê. Deng tê. Aha. Pirsa me ew bû gelo min xwestî ser Na aynî her yek ez digirim İlyas ber ku em ji du fam nakin. Bê bibore kak Elyas. Tê Daeş rizgar Bi dengî wî girtiye jî hîç dengî wî tê. Ji ber ku şebeke tev li hev bûye li cem wî. Ez bawer dikim pirsa kek Elyas ser ser Daişê û êrîşa Daişê ser Êzîdiyan ye. Lê me ji pirsa wî tam fam nekir ji ber wê em nikarin tiştekî bibêjin. Na. Kek Îlyas eger dengê min tê te tu karî bi pirsa xwe binivîsînî em ê ji mamoste bixwazin ji bo bersivê bide. Lê nizanim tu girêdayî û vay tu virayî eger tu karî bi pirsa xwe binivîsînî û heta ku em xelas bikin ser çawa. Mamoste dîsa ez bêjim dest xweş mala te ava ji bo beşdariya te ji xwe ez barim ez ber xwe li teqwîma hefta bê dinerim normal duduyê îlonê dîsa dersa te roja pêncşemê. Belê. Vê gavê vê gavê em ê em ê yanî vê meseleta weke gotî vê vî karê em hemû pêvek girêdayî bûn ser meseleta mêvanda ya mêvandarî ne mêvandarî ye lê ew anîna Kurdên Êzîdî li Fransayê û xebata me bar kirî û bêhtir ez ê piçkî ji aliyê klînîkî ve yan jî ji derûnî ve ez ê piçkî şilove bikim. Gelek spas ez bar wê wê babete gelekî balkêş be ji ber ku ez bûm çend bûm şahidê çend tiştan wek Ridwan jî di nava ekîba me de bû ji xwe em bi hev re dixebitîn. Yanî me tiştên ecêb dîtin. Tiştên ku hin tişt hebûn me xeyal dikirin yanî me karîbû bianiyayê bîra xwe hin tişt jî hebûn ku me dît ku şopê wan zehmet in bêne paqijkirin. Mesela me zarokên pênc salê dîtin ku serê bavê wan li ber wan hatibû jêkirin. Me jin dîtibûn ku li ber çavê mêrê xwe tecawizî wan bû. Tiştê werê me dîtin. Ji ber wê ye ku ew çavdêriyên ku tê di warê derûnasiyê de bikî ez barim dê gelekî girîng bin ji bo me. Roja pêncşemê em ê dîsa li vê derê hevdu bînin. Mamoste ji bo xelaskirina vê seansê ez pêva dawî ji bo te dihêlim fermo kerem ke. Spas ji bo we ku hûn amade bûn tev de jî û ji bo têkiliya we jî ji bo pirsê we ji bo danûstandina we carek dî jî dibêjim belkî ez gelekî berfereh bûm di alîna de ez gelekî teorî de bûm lê min nizanim min nexwest ez tiştekî bidime we bê hûn zabin bingeha wê çi. Na na lazim bû mamoste ji ber ku em dizanin babeta te ya duyem heye ev babeta yekem lazim bû çawa? Ji wê yekê min xwest ez piçkî cihna dest gelkî berfereh bûm û bilez ez ser tişt nare jî çûm û wekû min got jî yanî yanî çi bêjim bawer ke pênc şeş dersa ez di vê babetê de dim heta ez telebê xwe weke gotî ez ez tên me fan tiştê îşev min ji wer got ê min dixwest ez gelkî bilez bêjim ji bo hûn tevlî wê bibin û hûn nas bikin. Na na pir baş mamoste tu tu bersiva xemê dixwî. Yani ji bo me agahiyên girîng bûn em gel fêr gelek tişta bûn. Gelekî baş ez kêfxweş im bi rastî ku min careke dî karîbû ez bibime mêhvan li ba xelekê we li ba semînarê we ez karibim ez jî weke gotî tiştekî tevlî vê xizmetekê bikim. Ji civata Kurdî re, ji miletê xwe re, ji bi zimanê xwe û bi pisporiya xwe. Ez gelekî wî kêfxweş bûm. Spas. Ew kêfxweşî, ew kêfxweşî ameye jî mamoste. Gelek spas mala te ava. Ji xwe em ê hevdu bibînin roja pêncşemê em dîsa di vê dersê de hevdu dibînin. Hevalên ja şeva we hemû ya bimîne xweş. Bi xatirê we şev baş. Şev baş. Bi xatirê we.